Min got ez hînkayiya êvarê de derkevim derva belê piçek bêhna min derê. Bêhna behrê çi xweş e. Dema mirov bayê behrê dikişîne nav xwe, nola ku mirov nû ji dayik bibe. Sist! Ka guhê xwe bidim. Guhê xwe bidim. Dengê min tê de. Ew kî ye li wir di tariyê de xuya nake? Êvar baş ez benî. Gelo hûn dixwazin îşev tevlî şahiyekî bibin? Te got şahî? Me fêm nekir tu qala çi dikî. Belê belê min got şahî, kêfxweşiyek, derbaskirina demeke xweş. Tu tê gihîştî gelo? Herê herê ez tê gihîştim. Lê te îşev li deriyekî şaş xist. Divê tu bizanibî teklîfên wiha li her kesî nayên kirin. De na bela xwe ji min Na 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 ez belî te di jiyana xwe de tiştekî wisa nedîtiye. Bila şik û guman te ya tune be. Ev firsendeke wisa ye ku tu carî nakeve destê mirovan. Tu qet meraq nakî? Ez ve ez meraq dikim dikim. Ez nivîskar im, karê min li ser meraqê ava dibe. Lê ne ser miraqê meraqê tewşo mewşo. De niha bi teqize û here. Belê min fêm kir. Tu dişibî mirovekî xwedî hêstên zirav. Dibe ku dilê te ranegre. Ka deqekê here bi ser. Bi gotina min a dawî çawa bi kelecanê kete. Bila tiştek neyê ser dilê te. Tenê ji bo ku fêm bikim dipirsim. Çi ye ew tiştê ku tu dibêjî şahî? Ez binî. Gelo tu dixwazî îşev xeniqandina zilamekî bibînî? Te got çi min fêm nekir. Zilamekî xeniqî. Cendekê zilamê ku kezeba wî tijî ava behrê, ser û çavê wî reş û şîn bûye. Tu yê ji bo temaşekirineke wisa çiqas pereyan bidî? Te got pere? Ma ji bo ku ez xeniqandina zilamekî temaşe bikim ez ê pere bidim he? Tu dîn bûyî he? Pere jî bidin min ez di ser de li xeniqandina zilamekî temaşe nakim. De niha bi riya xwe were. Te tenê 30,000 ez berî. Bi giştî 30,000 a hûn ê mirov li bejahiyê, paşê li nav avê, piştra xeniqandina bêlome û di dawiyê de jî cendekê xeniqî bibînin. Xwedê rehma xwe şa bike. Tu bi qedrê xwedîkê wana tu çi dibêjî he? Yanê zilam nemiriye û spî sax e. Sax û silamet ez berî. Aniha li hemberî we ye. Zilamê ku xwe bixeniqîne ez im. Tu yî? Tu yê ji bo 30 hezarê xwe bixeniqînî he? Ma qey te hiş avêtiye? He, min fêm kir kir. Tu dixwazî kuştina xwe têxî stiyê min. De niha here wilo. Na, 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 ez binî, ez rica dikim û ez şaş fêm kirin. Ez bi rastî xwe nakujim. Ez mexsûs, yanê xwe wek xeniqî dikim. Xwe davêjim nav ava wek qeşayê û dikim hewar, dibêjim, Hewar, hewar, min xilas bikin, min xilas bikin. Wê ji tirsa ziravê we biqete. Ji bo temaşekirina taybet 30,000 lê ji bo temaşekirina komî tarîfeyên min ên cuda hene. Na, na, ez nikarim bawer bikim. Em anha li vir sekinîne û bazara temaşekirina xeniqandinê dikin. Ez benî we hêj meseleyê fêm nekiriye. Ev ne tenê kelecanekî erzan e. Ez ê wêneyekî bi wateyê rewşa civakî raxim ber çavên we. Rast e, di hundir de hin tiştên komîk hene mirov nikare bêje trajedî ye lê Komediyekî ji rêzê jî nîne, hûn ê hem bigirîn hem jî bikenin. Mirovê çima bi tiştekî wiha bikene? Ez benî. Ez gurpên xwe wiha diwerimînim, çavê xwe beq dikim, dikim qaşewaş wek hespên ku ji êşê dizirin. Ne komîk e? Bi şeref tu ji komediyê fêm nakî. Ji bo ku ez zirîna hespê temaşe bikim ez ê pere bidim he? Ez benî min îsal sezoneke pir serkeftî derbas kir. Meha tebaxê de min qapalî gişêlîst. Gelo tu dixwazî ji bo temaşekirina fîks menuyê rezervasyonekî bikî? Fîks menu? Ew çawa çêdibe? Ez benî ez xwe davêjim avê, hinekî ber xwe didim, pişt re masiyekî digirim, davêjim ber we, hûn hem masiya xwe dixwin, Hem jî min temaşe dikir. Masî jî pir bi tehm in ha. Ez nikarim bawer bikim. Niha ez dîn nebûme, ez li vir disekinîm û axaftina te tewşomewşo guhdar dikim. Ka deqekê, deqekê ez binî guhdar bikim, ka deqekê min guhdar bikin, ka ez çi dibêjim. Dixwazin gazî polîsan bikin, çawa dixwazin wisa bikin. Mêze aha, polîs weye li wir e. Te raş xist. Ez ê gazî polîs bikim, tu bela xwe ji min veneke, ez ê giliyê te bikim ha. Ez berê ez rica dikim. Ez ne pêxas û filan û bêvan im. Ez hunermendekî şahiyên deryayê me. Xelqê ne şayeke deryayê ye. Di ser de jî te hiş û aqil avêtiye. Tu niha bisekine ez giliyê te bikim. Polês! Êdî ez ê herim. Êdî tu xêr di vê karê de nema. Li polês! Polês! Wêre!